وارن دست فكر وشان أما بلا ورد سريتو بس از كمبيوتر تقريبا دكتور از برسان وان ببینیم هم دكارن دست بقافتنا خوب كن دست جواتا خوب كن دبه باشه ترمالي يام در ويجا والله نهار مالمه برسامج بخير اج فردا برستا قالك فهم كرفا قلت كنت المالي يعني في ساعات الدربة قد خجي هي يعني ممكن يكون الدربة بن واشان وشان بري وشان وصا حالته نشي بحالته نابرته كورونا جواج والله حوالي عزيز يعني اف بانديمي بيفاجوه كي وصايكو يعني تشتكي عجيبه واي بيجا نيزي صالو نيفتشي بو سری دا حتی نه پرانی دم لمالی در باست به. yani canan ezu hevalan dert kevinin bimeşin le dem pranil mali o mahireye se salu nif o frate haştme u nif bu ara alaka derdim dem na olsa dar bast be hele mezek ya bخير دبي بانديمي دوكا فايدك والتبو يعني عجبو نيفيس يعني عجبو تشتكي كنت بعفرني والله عزيزم يعني هنك بريجي من قط اف بانديمي سر psikolojiya me usa bandora ki çekirku seri da şuhe durketin çibu yani em şuhe durketin hani dibejin ya kendine yabancılaşmak liserme psikolojiye ke usa çibu teni ev na em malbat malbatan durketin em jevalan durketin em derve durketin em mekanan şkolanan cadeyan durketin hani mekan teni ne mekanın şanoy yani mekan em bizim kafe ko em satin cemhev dağfın revşeki usaçı bu ev teni evna yani çavbejin yeki xuyner dvi demeda derş xwandinê berda yeki nivîskar dvi demeda derş ji nivîsê berda yani ev pandemî rewşek kusal sermet çekir yani dibêjin ya psikolojiyeke xemsarî yani dibêjin ya tembel hani serme psikolojiyekî wisa çêbû هین وای بو میونیو دمه چی بود ایدی دیسا دست من دست بخواندنی کر ایدی دیسا دست بنویسی کر لی حتی نها والله المالی بون ماهیر فرات بون علاقه دارد بون تلفن تلویزیون yani خمساریه که وصل سرم چی بو هیوی تکم دنیز دا بقده و ام دیسا باکevin demin beri yani. امجي بدك مسابقة بقى ام دس وشاني بكن دستوراتا از برنامج دس في بكم ودس برسيق بكم بسرعة دنا بر دبك بلكي برسم بانديمي دي سوار سر روشا شانوي وسر روشا شانو غري برزك موسى هيا از وجه برسم دكارم بالفرهنجي برسفيني ده ليت خوجم سريه دا فياجي ببيشم hani جبوي في برنامج في بروجرام جبوي في خباتي te o şermala performans pirostkim. Çünkü ilcemin xebat usa bqîmetin yani usa difikrim xwazim biya bibêjim. Mana tamam varsa zor spas. Evjî yani dinaberê de me got her sahneyê de dûrketine weke rêyeke ku em xwe bigêhnin temaşevanan xwe bigêhnin şanohezan me jî wisa rêyek wisa hilbijat ji xwe re vêga ev bernameya dihemîne em çê dikin û bawer min hê ji wê bidomê vêga pirsgirêk tune ye her heftê هاج دسي من تيز دخوازم حفتي جاركي بي برنامج بكم لي جان الجور برسزانا ميفانان جور روشا ميفانان دم دكابين هذا
لێ حیاج دەستمە بێ ئەمێ بەرنامە دام بکەن پڕ باش بەردەوام بکەن تمام تەماشاوان نێجا ون بخێرەتم بەرنامەمە ئەم دیسا بە بەرنمەیەک ناوێ شانۆگەرێمە bi mêvanekî nû li hemberî we ne mêvanê me vê heftê birêz Ehsan Arat e mamoste tu bixêr hatî destpêkê te xêrat nekirî ser din te di vê bernamê de em min hewl didin ku şanogerên Kurd û komên şanoyê bidin naskirin û hev bername wek bernameyê me din li ser kanala Şermola Performans a YouTubeê tê barkirin û wê wek ji me wek arşîv bimînin kesê ku dixwazin lê bidirin piştê jî dikarin bigêjnê de ji kerema xwe qalama bişopînin û bidin şopandin berî ez dest bi pirsê xwe bikim ez ê kurtejiyana mêvan bixwînim û pişta dest pirsê xwe bikim bi destûra we bi kurtasî ez kurtejiyana mêvan bixwînim mamoste bi destûra te ez ê dest pê bikim fermo keremkin Ehsan Arat di sala 1980 wekê de li Amedê ji dayîk bû. Rêya wî û şanoyê di sala 2001 de li zanîngeha Diclê dema beşa felsefê dixwand dest pê kir. Di nav koma şano ya Zankoya Diclê de Dûnît 4 salan lîstikvanî kiriye û 2 salan jî berpirsiyariya vê komê kiriye. Lîstikên ku di vê komê de tê de cî girtine midîfêrlik, ayak bacak fabrikası, keşanlı Ali Destanı, nafile dünya. Di navbera 2001 û 2007 de ji bilî şanoya zanîngehê li Diyarbakir Sanat Merkezî tevlî xebatên DSM bûye navê Portasiye ve. Li wir di lîstika bi navê otekî însan de cî girtiye. Di navbera van salan de di lîstika navenda çanda Dicle Fırat de a bi navê Ölüleri Gömün de cî girt. Tevî du havalên xwe bi navê Semaver komek şano ava kirine. Di vê komê de jî di lîstika bi navê Çöplük de amade kirine. Dur de cî girtiye. Piştî qedandina zanîngehê li gor gotina wî di navberekê de maye an mamostetî devam bikim an jî şanoyê devam bikim. Piştî biryarekê 2008 de li zanîngeha Ankarayê li dîl Tarîh Coğrafya Fakültesî de dest beşa şanoyê kiriye. Li Ankara tevlî koma bi navê Genç Oyuncular dibe. Li vir dilîstikên skapên dolapları û ayî de dileyîze. Di 2012 de bi şanoya bajar ya şaredariya Batmanê tevlî şanoya Kurdî dibe. 5 salan di vê şanoyê de dixebite. Di vê şanoyê de her çû xwezgînî, du pişk, Sultanê Fîlan, Binalî Temir û pabucê min ên xweşik de lîstikvanî û di lîstika Tartûf de jî derhênerî kiriye. Piştî ku şanoya şaredariyê tê girtin di avakirina tiyatro ritüel de cî digire. Di tiyatro ritüel de jî Habil ka Kabil û lîstika Tartûf de wek lîstikvan bir hayvanat bahçesi, palto û bir memurun ölümü de derhêneriya wê dike. Filmên ku tê de cî girtine Min dît yangın var, kurtefîlm, vesîkarlık û misafir û her wiha şanonameya wî Habil ka Kabil ji aliyê Weşanxana Lîs ve 2012 de jî hatiye çapkirin. Tiştekî ku me kêm gotibî heye mamoste em tilêzê de bikî? Na baş e tamam e pirsgirêk Baş e mamoste. Bike vêce em dest pirsê xwe bikin destpêkê de wek pirseke hesan ez bipirsim. Têkiliya tev şanoyê çawa dest pê kiriyan jî bêjim rêya tev şanoyê çawa li hev rast hat? والله evali aziz heta ku lise qetiya jî di jiyana min da di hişê min da di aqilê min da di xewa min da şano tune bû yani haya min şano tune bû jiyana min diyar bû belli bû yani diçûm dibistanê û dihatim malê û diçûm dibistanê lîse qediya ji bo azmûna zanîngehê ez çûm dershanê demekî derbas bû rojekê wisa ez û du hevalan li ber deriyê dershanê li ser link em diaxivin mijar diyar e bellî em çi diaxivin em royê çend saet bişuxulin
em herin kîjan zanîngehê em rojê çend pirs çareser bikin mijaran me ev bû her tim ev bû rojekê dîsa ez û her du hevalan ber derî dersanê dîsa wisa li ser ling mijar dîsa aynî em daxivin wisa du sê şagirt hatin şagirtên zanîngehê di destê wan de jî afîşê ne afîş ragirtin û deriyê dersanê daliqandin ew afîşa şanoyî bû wisa bala min kişand xweşa min jî çû li ser afîşê nivîskar derhêner navên lîstikvanan dîrok nizazliva bibêjim bêjim nebêjim nizanim ez qet ji lîstikên wî hes nakim lîstika Ferhan Şensoy bû Kahraman Bakkal süpermarkete karşı evet wisa ew afîş di roj sê roj wisa li ser deriyê dersanê ma demek ew dem ket ça bibêjim dibêjin ya bilinçaltî ket bilinçaltî min dema dersane qediya ez ketim azmûna zanîngehê serketim zanîngeha Diclê beşa felsefê bi dest xist dîsa demekî derbas bû qeyd meyd rojekê wisa di dersê de me ev afîş hat bîra min hat bîra min ders qediya me ji dersê derketim çûm min ciyê şanoya koma şanoya zanîngehê ciyê wan li ku ye ez li ciyê wan geriyam û min cî dît min xuda nas kirin min navê xwe nivîsand bi vî awayê destpêka min a şanoyê dest pê kir qasî me nîv dime şûnda me dest bi xebatê kir serî da ça bibêjin perwerdehiya ser perwerdehiya lîstikvanî işte doğaçlama moğaçlama me xebatê wisa kir qasî me nîv dime şûnda jî lîstik diyar bû lîstika midîrfîrlik me dest bi provayê kir lîstika min a ewil jî ev e yani bi vê avayê destpêka min a şanoyê yani min dest bi şanoyê kir evet baş veka kelecaniyate wê demê li bîratê yani çawa gava ku tu yekem car derketî ser sahnê ew kelecanî li bîratê vêga yani ez karim ça bêjim hebû jî an nebû em bêj pirsin hebû çawa tune bû heta duî lîstikê de wisa seriyê lîstikê de wisa ça bêjin koreografyekê hebû em bibêjin dans duî lîstika ewil da duî dansê de min wisa ew kir ça bêjin wisa min xeletiyê kir ça bêjim wisa kelegirînî wisa hindik mabû ku ez bigirîm yani ew kas ew kam ça bêjim zoram çû çünkü lîstika ewil bû ji ber wisa pir kelecan bûn ez dikarim vêya bibêjim başa wisa vêga tam de kurtajaniyata de weka min li ser destekin tiştek ku tejmîr şandî bû te dûr de min li ser pêvî neketiye ku di kovara diyalog te derketiye te dûr de te gotina ku wisa gotiye ez nava Xelîl û Celîl demam demek te wisa heye demek ku tu ça bêjim dest ti şanoyê bidomînî an jî tu xwe ji dest bi karekî karê mamostatiyê bikete demek te wisa di naverê de heye te tiştek wisa gotiye ez vê eştir bêjim yani vêga di wê demê de weka îmkaniyetê ku hebû ku tu mamostatî jî bikî hebî vêga ez bi xwe jî mamoste me yani di naverê de ez hem karê xwe dikim hem jî demê xwe vala de ez dikarim şanogeriya xwe jî bikim
يعني إمكانك من وجه وصاحبه لترى يا أخوة جوهران ترى كديه البجارت سببه يشبه Charles koma şanoya zanînge hêda sunt kutejiyanê te kalkir. 4 sal ez endamê koma şanoya zanîngeyê bû. أري 4 sal ez bêjim 4 lîskan da min cî girt. Di nava 2001 û 2007 da li Amedê Diyarbekir Dali Hunerê Dali Şanoyê da çawa bibêjim imkan çêdibûn. Yani derfet çêdibûn. Duan salan da deseme Diyarbakır Sanat Merkezi ava bû. Dîsa duan salan da Çanda Dicle Fırat ava bû. Yani ji derva mamoste dahatın li ser perwerdahiya lîstikvaniyê atölye workshop tiştê nûsan çêdibû. Min mizekir yani hani Diyarbakır li ku derê dalî şanoyê da xebat çêdibû ez tevlî dibûm. Demek ki gava derbas dibe meriv li xwe dinêre meriv ji xwe re dibêje ku gerez yez vî karê bikim yan gava vî karê bikim jî gerez vî karê da ez xwe pêş bikim. Yani heta cihekî tu dikarî ça bibêjim bi amatöriyê yan jî usab hêsta amatöriyê bikî. Hinkî şunda ew ku nabî ça bibêjim tu tatmîn nabî. Min ça bibêjim vê rewşê min ew kir. Ça bibêjim heşê xwe da diyar kir. Rast hinkî berê te jî got yani mitkaribû mamostiyê jî bikira. Di ber da jî şanoyê berdewam bikirana. Yani ew îmkana min jî hebû. Lêm got na ger ez vî karê vî xebatê bikim gerez hinkî xwe pêş bikim. Gerez hinkî dîroka şanoyê zanibim. Gerek ez ça bibêjim ku ez nivîs binivîsînim gerek dramatik yapı çi ye daliyê dramatik yapıyê da gere zanîna min hebe çimkî duan deman da 2001 û 2007 da hem Şaredariya Amedê hem jî şanoya devletê Mihrican festival çêdikir. û ji derva lîstik dahatin lîstik. Gava min wan lîstikan temaşe dikir karê ku em dikin û karê ku ew dikin di nava wan da pir ewkê ye ça bêjin ferqe ye. Yani dalî lîstikvaniyê da dalî rejiyê da dalî dekorê da dalî kostümê da yani min wan lîstikan dinêrî dûra jî wisa ku karê me wî demê hem ew bû amatörî bû yani min dişî band hev min got na wala heta ji destê min were ez jî gerek vî karê heta dikarim profesyonel bi profesyonelî bikim ji ber wî wala min dev mamostiyê berda pêvajoya min a Enqerê dest pê kir. Başa ku dest pê kir yani hêla me ve dibêjim başa ku dest pê kir hêvî dikim tu jî li pişt biryara xwe bê tu poşman nebû bê. Valla carnan ça bêjim meriv dibe ya xwezî wî demê dev şanoyê berdana min mamostiyê bikirim. Carnan wisa meriv ji bo ku xwe ew bike ça bêje carnan wisa piskirik derdikevin ya ji ber wan piskirika ku meriv carnan wisa hişê xwe ew bike ça bêje belav bike carnan wisa difikirim
دو saniye, سه saniye, بێژە 5 saniye şunda nana ez dibêm biryara min rast ez sad fikrim. باش مامۆستا لەگەڵ من پرسێکم هەیە من پرس gelek mêvanê xwe kiriye ama min wek lîstikvan jwa kiriye ez ê pirsa xwe ji bo te wek derhêner û nivîskar ez ê pirsim min ji wek lîstikvana min dipirsî gava ku hûn derdikevin ser sahneyê hûn çi hîs dikin berî sahneyê ya da di nav lîstikên de hûn çi hîs dikin vêga karim şertê bezin derhênera lîstikan kiriye kurtajanta de me xwan dijî û an jî lîstika ku te nivîsî em her dikan bên berhev gava ku derdikeve ser sahneyê hîsiyata de çawa ye tu dikarî ji ber rengî qelayê min bikî berê lîstikê yani rewş diyar e pirê mêvanan jî wisa gotin yani kelecanî çê dibe ku di lîstikê de akseswar makseswar tiştên wisa hebin çavê min her tim li wan digere ecê bi ciyê xwe ne yan jî na ku lîstik dest pê dike 5 deqe şûn dev kelecan ji holê radibe yani canan şixwara dibêjim yani ew qas dem darbas bû hîn jî ev kelecan çima heye yani lîstik mabe saetekî dest pê bike ev kelecan dest pê dike heta ku lîstik dest pê dike 5 deqe 10 deqe şûnda yani hinkî ça bêjim ez gava ez hinkî pirsgirêkan ditirsim bim aman dernekeve ku derkeve çawa bibe wisa ça bêjim dibêjin ya mükemmeliyetçî wisa tiştek wisa ser min heye wek refleksek te jî heye tu ji wisa ji lîstikvana nebawerî tu dibêjin ma te reşta akseswara xwe te kostûmê xwe yar kirî tu wisa te lê çêdibin wa kontrol dikî gava derhêner bim yani tu mecburî van tiştan bibêjî yani yani lîstikvan hevalna rast her tim dibêjim yani beriya lîstikê ji bîr nekin yani her tişt ez dibêjim lê ez piranî li ser karakterê xwe disekinim yani çünkü ez lîstikvana re jî dibêjim ev lîstik belkî derhêner ezim lê ez jî divî lîstikê de lîstikvanim tamam da prove dema provayê hûn dikarin ew ka ez dikarim ça bibêjim li wê her kesî binêrim lê gava lîstik dest pê bike ez jî lîstikvanim ez çi bikim ger hûn jî wisa bikin yani ez wisa dibêjim wisa difikirim baş basan vêga pirseke min ser şanogeriya te de a ku te Tirkî û Kurdî kiriye ez ê pirseke ser vê bikim di kurtejanta de demama dît weka rêyek mezin ya te şanoya Tirkî derbas bûye û piştre daza dozan destpêkatê şanoya Kurdî wisa dest pê kiriye lîstikên ku te de cî girtine û yê Tirkî wê Kurdî tu dikarî weka hîsiyata xwe her dukan bidî berhev dû şixwe heta 2012 hemû xebatê min bi Tirkî bû yani li Enqerê jî li zanîngeha Dîcleyê jî li Amedê jî hemû xebat bi Tirkî bû 2012 da ji bo avakirina şanoya bajar Batmanê ez hatim Batmanê destpêka min û şaniya Kurdî wî demê dest pê kir te berê lîstik temaşe kiribûn yê Kurdî temaşe kiribû lê kêm yani çawa bibêjin şanoya Amedê
کو دلیستن منوان لیستکان تماشا کربو لی پرنا yani şu hecmar kim bu? hecmar kim bu yani لی ناسینا منا شانوی کردی 2012 da dest pekir. Bu 2012'dan ve bu 8 ne sal az Batman'e diyeceğim. Jibo sedema şanoya kurdi. Çünkü ezdim az jivi bajar herim belki az disa şanoya kurdi dur kebim. Yani jibo revşek kusa çene be az liverim az bir bajarım. Çünkü ev kame kedame emegame gere gel liser şanlıya kurdi bez usa de fikrim ev hessi ki cudaya yani şanlıya listika Türkiye gava listika Türkiye listika kurdi ezdim cemev hesta listika kurdi cudaya yani ez usadık de fikrim yani cemin işteki cudaya yani Tamamı beter az. Tu teşekkür ederim. Takaz usay. Başta mikyorun ser roşar ritüeli ve despeke navi ritüel çıkıyor hatta hem de cevada hoşsa despekin. O bir yere navi ritüeli çima ritüeli avdam lekir. Esusa bebejim dibêjin ya demeke berê di nava mirov û xwezayê de zanîn ça bibêjin tune bû yani zanîn tenê li ser ritüelan çê dibûn em bêjin di wê demê de jî çiya hebûn, dar hebûn, hîv hebûn lê mirov di aliyê van objeyan da di aliyê zanîn de kemasiyê dikişand. Ez wisa mînak bidim em bêjin hîv hat girtin yani hîv hat girtin mirovên wê demê çima hat girtin hîv çima hat girtin divî aliyê de xwediyê zanînê ji ber wî çi dikir ditirsiyan ji ber wî çi dikir direviyan ji ber wî çi dikir secde dikir ji ber wî çi dikir qurban didan yani di nav laşî wî di nav performansekî dabû Gavar şano jî dîroka xwe ava dike mecbûr e ku wî demê jî bide ber çavê xwe. Ji ber wî gava me min şanoya ritüel ava kir şano kengê yani dest pê kiriye wî dema ritüelê me da ber çavê xwe yani navê ritüelê ji vir tê. Başa. Vega li ber yani ji ber vê rewşa koronayê gelek şano di astengiyeke mezin de ne. Rewşa we çawa dikarîn ki qala rewşa xwe ya ritüelê û koronayê bikî. Hûn kar dikin vega yani na xebat tune yani ji ber sedema pandemiyê sal û nîv çêbû xebat tune hem ji ber qedexe heye hem jî divê rewşê de yani mümkün ne ku tu bixebitî şano amade bikî derxî ser sahneyê hani ji ber wî way bu sal û nîv em sekinîne lîstik tune yani tenê ner cemme li her cî wisa ye yani li her cî rewş çawa ye nihal cemme jî wisa ye
yani heviya med nezda ev pandemi bikede ve em dîsa dest bi provayan bikin yani. Heviya me ev e. باش ویگا ون دبارا ریتوال بچه دکن ویگا کریوین yani jî çabajım alîkarî te jî were ji deverek yana ji hinekan ji kesan ji bo kesan ve Na ji alî kesan ve na alîkarî tune na em ser imkanên xwe ritüelê li ser link didin seknandinê li batmanê rewşekî wisa çêbû em bêjin gava cî girtin hatibin girtin kîra nîvî digirin. Kirayê nîvî digirin. Hani ji ber wî hetam dikarin ez û hevalan em dibêjin bila em dibêjin bila ritüel vekirî be yani çi ji destê me tê niha em wisa dikin yani niha hemû em imkanên xwe ne ew dikin ji bo ku ritüel ser lingê xwe be yani. Hêvî dikim imkanê we jî hebin ku berdewam bike. Yani hatta em dikarin em ê berdewam bikin yani. Baş e. Vêga em ser ritüelê hûn komek wek lîstikvana heye an jî hûn gava ku hûn lîstikê derxin ser sahneyê lîstikvanê xwe ji ku pêda dikin wek çabêjim. Auditionat çewsa hûn dikin ji bo lîstikê xwe. Na me ritüelê 2017 de xwe ava kir. Niha em bêjin qasê heşt deh kes lîstikvanên me hene. Yani her dem hene. Lê beriya pandemiyê me atölye dikir. Atölye ser şano dahatin yani şagirt hebûn dahatin êku dixwaz berdewam bikin yani şanoyê berdewam bikin bi me re şuxuliyan. Lê em niha teqez em heşt deh kesin yani niha em deriyê ritüelê vedikin û deriyê ritüelê digirin yani. Baş hejmara lîstikê jin çawa dicame ji ber ku ev jî pirsgirêkeke mezin nişana Kurdî de li her cî yani her cî mixabin her cî wisa ye yani daliyê lîstikvanên jinan da ev kemasî heye li Batmanê jî yani li vir jî rewş wisa ye sê çar lîstikvanên me jin hene lê ew jî piranî ça bibêjin wisa bi hobî berdewam dikin yani mamostiyê dikin ya jî karmendin ku dema wan çê dibe dema var lîstikan da cî digirin. Baş e. Vêga wek lîstikê ku hûn derdixin wek giraniya xwe daye ser rêyek em bêjin ça bêjin bêtir komedî bêtir dram weke biryarek we wisa heye? Na biryarek wisa tune ye gava yani emenkî ça bêjin heta ji destê me tê ji destê me were yani em dixwazin lîstikên ça bibêjin Çexov em bêjin Gogol lîstikên wisa canan lîstikên ku em dinivîsînin mînak em bêjin Kabil Kahabil em wisa yani ew ka me tune ça bêjin teqez gere ev be teqez gere ev be em van lîstikan bilîzin van lîstikan neleyzin ew ka me tune yani biryarek me wisa tune rast baş vêga gava ku hûn lîstikeke derxin ser sahneyê wisa ekîbek we bi hev re bişêwirin heye yan jî tu biryar dide kî biryar dide kesê ku biryara lîstikê didin em ê bêjin em ê we ça bêjin we tartûf derxist biryarê çawa didin biryarkirina tartûfê çam bêjin
پرانوسم سه چارک tamam em heşt de kesin le prane çad bejin ya repertuar kurulu. Em saminak ki bidin. Reveber illa kene. Aynen aynı. Hani ez listikvanın hevalem bejin Mehmet Salih Çiçekliyiz. Ali Kuday, Ercan Çelik, Uğur Orak. Usa prani em hev teni cemev listike diyar tıkın durajı em kijan listike bilizin heval lidin rap parvetkin canan heval em behavra hemu listika diyar tıkın le tuji zani ku de şanoy da Carnan evtün gertüne be tıfkrin herkesi bigri. Ku tıfkrin herkesi bigri tünükari çabeji bilyaram bigri. Jbervi du se kesverin cemev daha başı. Başa bastı. Nega de peşeroji da bakam ambejin ku derfette çebin hevi dikin ku korona zub baqade ve plan naxo çekin yani jo ama da kariye vajboy peşeroji he. Fakat Ali listikanda perskerek tüneye. Yani tanıyam de bejin bela ev nahleta korona hole derkeve em disa des şanoy bakın. Armancama eve heviyame eve listik hene çab bejim düse listik nadi deste medahe hene ku korona bıkade sab enerjiye ki emi deste bkine edu sabaverim. Bavar mevi dikim ve havine yok ku pişta bişke le am peşa xo bin dest kar و خباتي خو بكن vegas pırsek disor mesela pırsek tamam aslında hayalak da hek kut beji azveli istike derhenira bugün ya işte de bilizim binam farabbet kise hayalak tevsaya çent listik hene ne hayalak gerek hayal nasıl listikanji listike keçev kaklibaz yani martı da beji martı evet yani Siberoşko imkan çebibe sahneye ki fre bilistik vane çabejin sa profesyonel yanji nezi profesyonel ti bu an listik vanlara ez bilistik derhim yani kaklibaz martı başım vega der تقالات شوف كر ده هي في فينا كو بلدبال بتاعي شكل يا كو كوبارا ديالو تهدي وشاندن توسا قالان إسكارين كو تجي حزكي جلستكي ما حزك ده قالان وان كربو شبيج شتا شوف جوجل لوركا يبسان يكو تهشيم ده معنا تبرج كنار نجي قوتو وتقوتو قالات شوف بكي جوا كو بمهواني من دردي تو وشوف شيء ما مثلا إنكي مثلا شوف عشقاته شو خبر بدن hani çav neviskare acebe yani hem bejin şan de listiken vida de çiroke vida husa çabe bejin dramatik yapı ektike avatike ku satı şaşvazdı bir ez usadı fikrim yani karakterin ve usab ciddi derde kondu bejin qala jiyanetkin psikrekin xwedikin yani gere merv bigri le merv dikene yani tişteki usa acayip yani nivskareki acebe yani ben şauf az her es kenge ji bixwînim usaz tam digirim kêf xweş dibim cem min li ba min nivîskare kî wisa ye yani ez wisa difikirim başım usta
gelek اینکی مراکم لسر ویژای روسیه هست یعنی Rusya. Usa dike. چکوف گوگل mesela چیروکا گوگل پالتو yani از دخوینم لی دیسا گاوا از دگرم دست خود دخوینم دویجی قینا من نو خواندی اوسا نویسکاره کی اوجی عجیبه پالتو چیروکا کی بالکش yani بره الجمع بره شانویات yani نویساندن شخوکو ev pandemi jole rabe listkeki miji ke paltoy Akakievich dizi listkeki miji ev مش خو تم برسامنا الهمبري من أبو وكو دبشروجة ده جبر كدوه بيبين ده تبع صدق كتابه خو كربو البرد شاب كرنينا يكجي أم هنيجي قلاوان جب كم مجاروان شيء وبين صحنا كرن يعني جت بلانا كتاج بو صحنا كرنا وها Gerebe yani şoaz inki büyü Armancı dinlevsinim. Evet. Nahleta destane ki listkeki dramı yek perde kahraman Beko'ya yani Beko'ya avane. Beko'ya avane. Ev listka ki paltoy Akakievich dizici evji listka duyeme ev Beko'ya nahleta destaneki qadiye ki paltoy Akakievich diziye evji ezbejim qadiye hinek tiştek mane pandemi jole rabe ez baverim dali çap bu niye da pevajiyeki dest pepke. Evet. Ama mesela ve hafta da vak parvakirnek ma bist ve u komen amede ve vak çabiş aura kooperatif kooperatif aura avakir تذكرين كي قال أورا جبكي أمشي فهم كان أورا تشيا ألمانجا وتشيا و تشبكة وتشواجه في ذا بقولني يعني حفت كوم چار كوم الباتمان و سه كوم جي الآمدي أماتن جامف و مفي كوباراتيف أواكر Sedama yekem jiber yani pandemi bandoreki liser me çekir liser koma çekir divi pevaje da çabı bejin usa javravsa pişkirti alikari revşeki usa imkan bide sedama duyamiji dinav van komanda tekiliye ki xort çepke hani jiberi avakırna ahura ez dibêjim siberoş em fêdeyayı pir bibînin ez wisa difikirim yani dinav van komêko tevlî bûne kesên bê sahne hene en sahne hemû koman heye تاكو الزلمه قال لك انا هبوز بلكي نا براني هنه يعني همو كومان از بيجم اوكي وان مكان وان صحنه وان هنه وك بيغان ون بسكري دنا بك بسكريا الاستقباليه شدي مثلا بيجم الاستقبالك جاني صحنه ولد ديسكك ريتوال دبليزي ون ريك وسجدنا بده شخوا Armancaki usajiye yani siberoş ez bejim edebiyata bir istifana ki bu istifana kaçın bu aynı proje ki bu andi projede debeko se çar yanji hemu komverin berev
projeyekî derxin ser sahnê yan jî daliyê lîstikvaniyê da hêninkî berê jî min got dalî giriye o alîkariyê da fêdayê pir çê bibe yani باشه ez wisa difikirim. يعني vêga ez bixwe wek lîstikvanekî Kurd ez bêjim gelek kêfa min ji vê re hat û ji vê li hev rasatine ji vê piştgiriyê gelek kêfa min jî hat hêvî dikim nav komê Stenbolê de jî yan jî nav komê her bajarên din jî wisa komên şanoya Kurd piştgirî bidin hevdû û bi hev re bimeşin. Mamoste vêga di pêşeroj de wek em bêjin projeyê te ji xeynî eva du lîstikê me gotin ji we re weka projeyê te hene yani ku piştre dibêje te çi bêjim te talok kirine weka di saat dibêje ez pêşî bila biqedim pişt ez ser vê meselê jî bixebitim yan jî ez ê vê lîstikê derê nêriyavê bikim ez li vir de bilîzim Hani serî da jî ku min got ya ev pandemî ki hişê me dibe û tîne yani herê ji xwe pandemî mala me xira kiriye ji xwe hani merim nikare teqez biryar bide ez ê tiştekî wisa bikim ya projeyekî wisa ez ê li ser bixebtim niha em dibêjin bila ev pandemî ji holê rabe çimkî me bêriya ew kê kir şanoyê kir em dest provayê bikin em distan lîstikan bilîzin o hinkî berê jî ku min got van her du lîstikan ji bo çapbûyînê li ser bişuxilim niha hişê min da ev hene باشه مستویگا yani ون komeke li Batmanê bicîbûne wek çawa bêjim planê we hene ku hûn li wan bajarê de jî bilîzin wek turneyan bikin ji bilî Amedê erê komê Amedê û Batmanê wek çawa slavdayînekê din hev ew çin li cihê hev dilîzin jî wek rêk hûn sa din hev ez bêjim Mêrdînê Şirnexê Bilîsê Batmanê yani jî devera ku imkan hebe Kurdistanê hûn lê herin plana xwe wisa jî kirine plana kê me wisa hebû ew jî ji ber pandemiyê betal bû yani berê pandemiyê em çûn Amedê Wan û em ê biçûne Stenbolê jî heta em ser ew kê dîroka ku em li Stenbolê bilîzin me diyar jî kir lê pandemî ket pandemî xwe nîşan da yani ku em dîsa dest pê bikin ev pandemî ji holê rabe ji xwe armanca me ev e şano jî ji xwe vî awayî xweş e yani meriv çi qas bigere yani here ciyan bilîze temaşewanên din bibîne li hemberê wan bilîze tema şanoyê lîstikê meriv wisa digire ez wisa difikirim yani tenê li bajarekî bilîzî tamam tema wî jî ye lê heta ciyekê yani rast e ji ber ku erê wisa ji ber ku çanda şanoyê de civaka me de zêde jî negirtiye pêdivî li her deveran heye erê wek Amedê Batmanê Wanê belkî xwe bêtir nîşan daye lê ew bajarên din jî pêdiviya şanoyê bar gelek yani a min divê her kom planê xwe wisa çê bike yani di lîstikvaniya xwe de wek turneya ez derketim turneya Kurdistanê mesela 2008 de bawerim ya turneya min dest pê kir ve 2009 bû bore min ji Sûrûcê ji Pirsûsê me dest pê kir heya min çûn wanê ji bo lîstikvan jî hem dibe çav tecrübeyek lîstikvan dikarî wek Tirkiye xwe jî dagire gerek tîpan rastî gerek karakteran jî dibe û hem jî tu wê
ناسکردنا تماشاوانê xwe kêf xweş dibî vêga heye wisa wek bîranî xwe min nivîsî bûn cana li wan temaşa dikim hê jî rûyê min geştir dike Rast e. Hostega pirsê min qediyan gel pirsê te hebe yani jî de gotinek got bixwaze ser bisekinî em dikarin ser wê meselê jî bisekinin vêga temaşevanan pirs nekirin ev pirsê min jî xwe qediyan gotinek te dawî hebe em dikarin ser wê jî xeber binin kî Na tenê dixwazim vê bibêjim bu sê çar lîstikên Shakespeare hat wergerandin erê Kawa Nemîr li benda Godot hat wergerandin vê heftê xebera wê jî hat Antigone hem jî zimanê Sophokles hat wergerandin yani xebatên wisa li cem min pir giring in ez pir qîmet didim xebatên wisa xwezî her sal deh pazdeh lîstik bahtane wergerandin deh pazdeh lîstik bahtane nivîsandin xwezî bi sal derhênerê me zêde bibûna lîstikvanên me zêde bibûna çimkî van xebetan şanoya Kurdî pêş dixe yani ez wisa difikirim yani lîstikvanên me çi qas zêde bibe şanoya Kurdî jî xwe pêş dixe lîstik çi qas zêde werin nivîsandin şanoya Kurdî wisa xwe pêş dixe ez wisa difikirim ev yek a duyemîn jî kovara diyalog yani ew jî xebatekî giring e qasê ku ez zanim di aliyê şanoyê da kovara yekemîn e qasê ku ez zanim erê yani yani ji ber wî keda kî hebe ez dixwazim spasiyê xwe bişînim van xebatan meyî min çimkî pirsgirêkên şanoya Kurdî bi van xebatan êdî ça bibêjin kêm bibin ez wisa difikirim rast fikirim hêvî dikim em ê sal pêş bikevin yani li gor 10 sal berê 5 sal berê ku em difikirin çavekî şanoya Kurdî dinêrin ça bêjim ne bi gav yawsa bi bezê bi pêş dikeve li gor fikrê min lê her dem kêmasî hene lê bawerim ew jê çareser bibin wek te gotî ez dixwazim ji bo kovara diyalog gotinekê lê zêde bikim eval o kesên ku bi şanoyê re û bi dansê re û hunerê re alaqadar bin hûn dikarin rûpela kovara diyalog lê binêrin nivîsê ku derheqê şanoyê de û dansê de û hunerê de derketin dûr de wek tê komkirin jî û gelek hejmaran nivîskaran jî heye nivîskaran jî zêde ye bawerim hûn lê binêrin hûn ê ji min bêtir gotinê xwe bêjin ez wisa bêjim tiştekî zav bi qîmet e ne ku bi şermola lê bû piskir yani bi çavekê dîce ez ev ne keda kesekî tenê ye ji ber ku gelek kesên bi qîmet ça bêjim nivîsê xwe nû jî dişên û nivîsê wan berê jî tê komkirin lê binêrin hûn ê hek dine min jî lê ez dixwazim tiştek bipirsim hejmara yekemîn naberoka jî tijî bû lê a duyemîn min tenê du sê nivîsan xwend ya jî yan jî min ew hani kemasiyê min nizanim kovara hejmara duyemîn tam derneket yani ez dixwazim vêya bipirsim yan jî haya min jê nizanim ez jî ez rewşa wê wisa nedî jê dûrim ji ber ku dinav şekû pêra alaqedar me editörê wê jî hene û
rêveberê cuda ne. Bêtir Mîrza li ser vê disekine. Lê bi mihane derkeve gelo nivîs her nivîsê ku dikevin lê zêde dibin. Ez nizanim lê 28 heftê adarê dest boşana xwe kiribû. Rast Yani e. wisa kirin ku dirojeke bi qîmet te dest boşane bike. Lê nivîs kengez lê dinêrim ez dibînim ku van nivîs lê zêde bûne. Yan jî reportaj lê zêde bûne yan jî çawa bêjim. Naveroka wê tijî tir dibe. Kengez lê dimezin. Rast e. Yani başa. Mamoste em hediye digeştin dawiya wê gotinek te dîsa heve zikarin dîsa hinek dijî işler bêjim. Demê bidim te. Na Vekedin gelek em ê xatirê xwe bixwazin. dibe gelek spas sabin. Mala tava mamoste ji ber ku te em neşikandin tu tevlî bername bû û te dema xwe bi me re par vekir. Temaşava nêja em gihîştin dawiya bernameya xwe. Bernameya me roja înê mêvanê me jî Hilmî Demirel e. Em ê bîre ev peyvînekê çê bikin. Ji kerema xwe dîsa bêjim me bidin me bişopîn û bidin şopandin. Ji ber ku ev arşîv em qîmetekê dine vê arşîvê wê li ser vê rûpelê li ser malpera kanala YouTube'a Şermala Performans wê bimîne. Heya bernameyeke din min xweşiyê de 5 anû nemînin. Şev baş. Mamoste ez ê weşana zindî bigirim, tu hinekî dî jî bisekine. Tamam.